Radyoya Dengê Gel, dengê to yê hawlatiya. Ji navenda nûçeyan ya Radyo Dengê Gel dem baş ku derên hêja îro 5 Eylûnê 2024 Pêncşeme li Brukselê saet 13 li Amedê 14 guhdarên hêja min nûçeyên nava rojê pêşkêş bikin lê pêşî çend ser nûçe. Parêzerên Rêber Apo ji bo hevdîtinê serlêdan kirin. Dewleta Tirk ji bejayî û hewayî ve li Omeriya operasyonê pêk tîne. Fermandar Şerda Mezlûm ji Medî Haberê re axivî behsa berxwedana gerîla kir. Komîteya Têkiliyên AKCK'ê derbarê êrîşan de daxuyanî da. Sê kesên di êrîşa dewleta Tirk de şehîd bûn hatin veşartin. Şervanên li Minbicê sê durinên dewleta Tirk anîn xwar. Belê guhdarên hêja niha ji berfireh ya bultena me parêzerên Rêber Apo ji bo hevdîtinê serlêdan kirin. Parêzerên Bûriya Hiqûqê a Sedsalê Suzan Akîba, Cengîz Yureklî, Îbrahîm Bîlmez û Emran Emekçî ji bo bi Rêber Apo re hevdîtinê bikin serî li ser Dozgerê Komarê ya Bursa û Midûriyeta Girtîgeha Îmraliyê dan. Her wiha parêzeran ji bo Her sê girtiyên li Îmraliyê Omer Hayrî Konar, Hamîlî Yildirim Veysî Aktaş jî serî li heman saziyê dan. Hêjayê gotinê ye 42 mehin agahî ji Rêber Apo her sê girtiyan nîne. Piraniya serlêdanan bê bersiv têne hiştin. Hevdîtin her şeş mehan carekê ji hêla Dadgerî Înfazê ya Bursayê ve bi henceta cezayê dîsîplînê têne astengkirin. Biryara qedexa hevdîtinê ji bo şeş mehan a herî dawî jî di 33 Gulana 2024 ê de ji hêla Dozgerî Înfazê ya Bursayê ve hate dayîn. Bi biryara dawî re jî di nava heşt salan de bi kêmanî 13 caran ji bo şeş mehên dawî cezê hevdîtina bi parêzeran re hatiye dayîn. Belê em berê xwe bidin herêma Omeriya. Li Omeriyê liv û tevgera helîkopteran heye û ji bejahiyê ve jî tevgera leşkerî pêk tê. Li gorî çavkinên xwe jî li herêma Omeriya ya girêdayî Mêrdînê tevgera helîkopteran heye. Di nava rojê de ji qişleya Cevat Paşê ya navçeya Midyadê ya Mêrdînê Gelek helîkopter rabûn. Helîkopter li ser herêma Omerya digerin. Hate zanîn ji bejahî ve jî liv û tevgera leşkerî ya artêşa Tirk heye. Belê li Minbicê sê dirûnên dewleta Tirk a dagirker hatin xistin. Navenda ragandin ragihandina Meclîsa Leşkerî ya Minbicê ragihand vê sibê sê dirûnên artêşa Tirk a dagirker xistine xwarê. Navendê got şervanên meclîsê danê sibê sê dirûnên artêşa Tirk a dagirker li gundê Ceradê dikeve bakurê kantonê xistine xwarê. Şervanên Meclîsa Leşkeriya Minbicê piştî wê bi saetekê jî li heman gundî dirûnekê din a artêşa Tirk xistin erdê. Dewleta Tirk çiyayê Metîna bombe kir. Balafirên dewleta Tirk çiyayê Metîna bombe kir. Bombebaran ji danê nîvro pêk hat. Derbarê ziyanên êrişê de agahî heta niha nehatine bidestxistin. Şerda Mazlûm dibêje gerîla çek û fikrê xwe kiriye yek li hemberî dijmin şer dike. Endama Biryargehana Fermandariya Yêja Serê Şerda Mazlûm Gabar bû mêvana bernameya taybet ya Medya Haberê di derbarê şerê gerîla yê li dijî dagirkerî û peymana dewleta Tirk û Iraqê û PDK'ê nirxand. Nirxand û wiha got, Karakterê şerê îro dimeşe ji hem ji demên borî cudatir e. Berê şer li qadên Rojhilat û Rojavayê Zapê zêdetir bû. Lê piştî sisê Tîrmehê şer belavtir bû, li Metîna bi dijwarî dewam dike. Hêzên dijmin li gelek qadan bi helîkopteran esker datîne. Li xeta Xinêrê jî şer bi dijwarî dewam dike. Piştî mutabaqata Tirkiyê, Iraq û PDK'ê êrîş dijwartir bûn. Derbarê êrîşên dagirkerê de jî Şerda Mazlûm vê dibêje, Dagirker di şer de giraniyê didin teknîkê. Bi balafirên şer bi tenê qadên gerîla jî nayên bombekirin. Li Metîna, Xinêrê, Xakurkê gelek dever bi dijwarî têne bombekirin. Li Qendîl û Gare, çiya û banî, gund, jîngeh têne bombekirin. Gotin li cih be Kurdistan hemû veguheriye qada şer. Kurdistan tê şewitandin. Sala 1994 ê li bakur gund hatin şewitandin û valekirin niha jî li başûr heman tiştî dikin. Şerda Mazlûm Gabar derbarê şerê gerîla de jî vê dibêje. Gerîla hem li erdê hem û binê erdê, Gerîla hem li erdê û binê erdê û hem jî ji hewa ve li dijmin dixe. Bi taybetî jî çalakiyên xwe yên hewayî pir bi bandor in. Yekînên me yên hewayî li her qadê çalakiyê bi bandor li dar dixin. Dijmin xwe dijmin xwe dide giraniya xwe dide ser teknîkê lê çavkaniyê gerîla a hêzê cuda ye. Gerîla tenê bi çeka xwe şer nake. Çek û fikra xwe kiriye yek, kiriye hêz û wisa şer dike. Dizane çeka xwe çawa û ji bo kîjan armancê bikar bîne. Li ser xiyaneta PDK'ê Şerda Mazlûm vê nirxandinê kir. Ti eleqeya PDK'ê bi kurdayetiyê û bi demokrasiyê nîne. Navê xwe Partiya Demokrata Kurdistanê ye lê ti eleqeya wan bi Kurdistanê nîne. Kurdayetî bi tenê avabûna bi axaftina bi kurdî jî û di heman demê de li xwekirina cil û bergên kurdî nabe. Heke mirov hêzekî Kurdistanî be, mirov Kurdistanê nafiroşe lê ew difiroşin. Fermandarê Caserê derbarê helwesta hikûmeta Baxdayê de jî vê nirxandinê kir. Mutabaqata li Iraq bi dewleta Tirk û PDK'ê re îmze kiriye gelekî metirsîdar e. Hikûmeta Sûdanê bi PDK'ê re Iraq hemû jî dagirkirê dewleta Tirk re vekiriye. Armanca xwe bi tenê şerê li dijî PKK'ê nîne. Ev mutabaqat li dijî civaka Iraqê, li dijî civaka Îranê ye jî. Şerda Mazlûm li ser şerê dagirkerî jî wiha got, Li seranserê Kurdistanê ev şeş, heşt, neh salên dawî şerekî pir dijwar heye. Fermanderên artêşa Tirk a dagirker êdî ji hev de ketine. Eskerên wan têne kuştin û di êrîşên xwe de bi ser nakevin. Gerîla pîskolojiya wan serûbin kiriye. Belê kesên di êrîşa dewleta Tirk de li sînorê bajarokê Dokan ê Silêmanî hatin qetilkirin li Haciya we hatin veşartin. Duh dewleta Tirk a dagirker bi balafirên bê mirov û biçek li ser riya Xelekan Kanîwet wan a dikeve sînorê navçe Dukana Silêmaniyê ser bi parêzgeha Silêmanî weseyîtek a welatiyan bombe kir. Di encama bombebaranê de Muzafer Hisên li gel du kurên xwe Muhammed Muzafer û Mubîn Muzafer şehîd bûn. Muzafer Hisên li gel her du kurên xwe îro bi merasîmekî girsê li Guristana Makok a li bajarê Hacî Awa ya ser bi îradeyê raperînê hatin veşartin. Di merasîmê de bi sedan azadîxwaz, Kesûkar û hevrên şehîdan, welatparêz û xelkê herêmê amade bûn. Hêjayê gotinê di serê salê ve 20 kes di êrîşa dewleta Tirk de û di heman demê de di êrîşên hevkarên wî de digihîjin şehadetê. Li hikûmeta Iraqê hikûmeta Demborî ya Başûr Kurdistanê li şûna ku bertek û helwestên tund raber bike, hevkarî û piştevaniyê dikin. Belê KCK'ê bang li Iraqê kir û got, ji vê şaşitiyê vegere. Komîteya Têkiliyên Derve ya KCK'ê qetilkirina welatiyan a bi balafirên dewleta Tirk a dagirker li Başûr Kurdistanê şermezar kir. KCK'ê di daxuyaniyê de ji malbatên şehîdan re sersaxî xwest û destnîşan kir ku peymana navbera Enqere û Bexda tê wateyê lihevkirina bi DAIŞ'ê re û bang li hikûmeta Iraqê kir da ku tavilê ji vê şaşitiyê vegere. Daxuyanî jî wiha ye, Di du rojên dawî de li herêma Biradost raperînê artêşa Tirk a dagirker êrîş kirin. Bedî Kemal Muhammed, Muzafer Huseyîn Xidir, Muhammed Muzafer Huseyîn û Mubîn Muzafer Huseyîn şehîd bûn. 23 Tebaxê kedkarên çapemeniya azad Gulistan Tara û Hêrû Bahadîn şehîd bûn. Suyekê Tebaxê welatiyê bi navê Hekîm Loqman ji ber ku kurdî axivî li Stenbolê hate qetilkirin. Kecekê da zanîn ku di nava du hefteyan de heft mirov di êrîşan de hatin qetilkirin, êrîş şermezar kir. Û wiha got, Ev şehadet panzdeh tebaxê piştî morkirina mutabaqata navbera Tirkiye û Iraqê de pêk hatin. Vê mutabaqatê ji bilî komkujî û terorê tiştek din ji bo gelê Kurd û gelê Iraqê neaniye. Bi rêya vê peymanê dewleta Tirk DAIŞ bir herêma Behdînanê, dîmenên wê jî di ragihandinê de cih girtin. Artêşa Tirk a dagirker ji sala 2021 ve ditirse yekser bi gerîla re şer bike û bikeve tunelan. Çeteyan bikar tîne. Her kes dizane di encama berdêleke mezin de Kurdistana Başûrê Kurdistanê û Iraq ji çeteyan hatin paqijkirin. Lê mutabaqata hikûmeta Iraqê û Tirkiyeyê re niha bi awayekî fermî ev çete dîsa têne Kurdistanê û Iraqê. Hikûmeta Iraqê bi vê peymanê dagirkirina Iraqê bi destê Tirkiye û DAIŞ'ê re rewa dike. Dewleta zêdetirî deh sal in DAIŞ û komên weke wê ji bo berterefkirina dagirkeriya xwe bikar tîne. Bicihkirina DAIŞ'ê li herêmê ji bo gelê Başûr û Iraqê gefeke qirkirinê ye. Em ji bîr nekin DAIŞ bi PDK'ê re li hev kir û kete Şingalê. Niha jî bi PDK'ê re li hev kiriye û ketiye herêma Behdînanê. Em bang li hikûmeta Iraqê, rûspiyên civakê û partiyên siyasî dikin. Lihevkirina bi Erdogan re, Lihevkirina bi DAIŞ'ê re ye. Divê Iraq tavilê ji vê xeletiyê vegere. Em bang li gelên Iraqê bi taybetî jî gel, ciwan, jin û rewşenbîrên Başûrê Kurdistanê dikin. Xwedî li têkoşîna gerîlayên azadiya Kurdistanê derkevin û tevil bibin. Belê Tevgera Azadî jî dibêje, hedefkirina sivîlan hovîtiya Erdogan nîşan dide. Derbarê şehîdkirina Muzafer Hisên Xidir û du kurên wî de Tevgera Azadiya Kurdistanê jî daxuyaniyek da wiha got, Hedefkirina bav û her du kuran kiryarekê terorîstî hovane û li dijî hemû ehlaqê mirovahiyê ye ku ji aliyê Erdoganê hov ve pêk tê. Diyar e hikûmeta Iraqê û Başûrê Kurdistanê xwe di ber xwîna welatiyan de berpirsyar nabînin. Bav û du kur bi balafirên bê mirov ên dewleta Tirk têne bombekirin, di wesayîtê de dişewitin. Divê her kurdek xwedî wijdan li hemberî van reşkujiyên dewleta Tirk bêdeng nebe. Bêdengî û bêhelwestî êrîşê xirabtir dike û jiyana kesê parastî namîne. Divê gel xwe biparêze, xayîn û hevkarên dewleta Tirk a dagirker şermezar bike û ji welatê xwe derxîne. Belê xelkê Başûrê Kurdistanê jî dibêjin dewleta Tirk dixwaze li Başûrê Kurdistanê mayînde bibe. Xelkê Başûrê Kurdistanê derbarê êrîşên dewleta Tirk û dagirkeriyê wê de ji ajansa Rojnewsê re axivîn. گەلی ئێمە ئەگەر یەکگرتوو نەبێ لە بەرامبەر ئەو داگیرکارییە، ئەو داگیرکارییە ئیتر گەیشتۆتە ئاستێک ئیتر هیچ قیمەت و هیچ ئەخلاقێکی لەناو ئەوی کۆمەڵگادا نەهێشتووە. ئەگەر پێمان وابێ ئەو داگیرکارییە تەنها بۆ سنووری بادینان و بەو ناوچانەیە کە ئێستا بە فراوانی داگیرکاری کراوە، ئەبێ گەلی ئێمە لە لە سلێمانیش و لە کەرکوکیش و لە گەرمیانیش و لە هەر جێیەکی تریش ئەگەر لەوێ سەر بگرێ وردە وردە پەرە ئەستێنێ و دێتە ناو باشووری قوڵای باشووری کوردستانەوە. بۆیە لەشکرکێشییەکان لەشکرکێشییەکی تاکتیکی نین. لەشکرکێشییەکی هەمەلایەنەن، لەشکرکێشییەکن بە ئامانجی ئیتر مانەوەیان لە ئەوێ، ئێستا لە ناو گوندەکانیان پێ چۆڵ ئەکەن، لە ناو گوندەکانا بارەگاکانیان دائەنێن. لە ڕاستیدا دەوڵەتی تورک پەکەکەی کردۆتە بیانوویەک بۆ ئەوەی کە ڕەوایەتی بە هێرشەکانی بدا لە چوارچێوەی داگیرکاریدایە. ئەوە دەیانەوێت وەکو میساقی میللی و عوسمانیزمی نوێ، ئەردۆغان وەکو سوڵتانێکی عوسمانینیزمی نوێ دەیەوێت داگیرکاریەکانی پەرە پێ بدات لە باشووری کوردستانە و لە لایەکەوانێ سوتمانکردنی کوردستان و لەناوبردنی ژینگەکە و و کۆچبەرکردنی خەڵکەکەیەتی. Belê berê xwe bidin Rojavayê Kurdistan Bakur Rojhilatê Sûrî Komîseriya Hilbijartinan dibêje Komîseriyên kantona di dema guncav de dikarin hilbijartinan bikin. Komîseriya Bilind a Hilbijartinan a Bakur Rojhilatê Sûrî piştî civînekê taybet bi daxuyaniyekê ragihand ku Komîseriya Kantona di dema guncav de dikarin hilbijartinan bikin. Li gorî daxuyaniyê Komîserê Bilind a Hilbijartinan li Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê her kanton wê li gorî dema guncav hilbijartinê bike û hevşaredarên xwe destnîşan bike. Makbule Özer 82 salî piştî dîlgirtina 254 rojan Sûyekê Tebaxê ji zindanê derket. Dayika Makbule piştî hate berdan ji derbarê binpêkirinê li zindanan, zilm û îşkenceya heyî Ji Ajansên Mezopotamyê re axivî, li ser zehmetiyên li zindanê jî xwest her kes bibe dengê girtiyan. Wextê me li ya rakirin birim, ez dibirim bo hefsê. Ez dibirim çûm bo hefsê bo derê Eymetê. Hema êrê ez dibirim çûm zîndanê de. Hema êrê birim kime zîndanê de. Wina me te bena mehkemê de mike hema kime zîndanê de. Ez dibirim kime zîndanê de. Çûm hema me zîndanê piştî hingê Ez dibirime xestexanê ez tînandim. Ez du cek heme xwarê bi me cekê ez dilê min xirab ez kime xwe cekê revxwenda kime xwarê serê min tehl bî nihey serê min têşîtin. Berê xwe neda xwe qîskan berê xwe da me keçikan. E keçikan ez dibirim cilê min tiştin serê min tiştin bolava min dikirin ez jûr datînim me xwarê cêle dibirim. Xwedê min neçeşme de min neçeşme destim vê cê heta çûm zorê ez cêlê wan revxwenda ser ketim zorê heta tama xwe zorê. Xwedê rojê du car ser heta wan nan xwe û şeşa ve xwe ew hema bi vê nevê xurtin. Min neçe. Keçikan xurte tînan xurte jê dibe. Belê ji bo girtiyên nexweş Abdulkadir Kuday ji bo AYM û Wezareta Edaletê serlêdan hatin kirin. Abdulkadir Kuday li girtîgeha Medrîs Dîpare tê girtin û nexweş e, nexweşiya wî giran e û jiyana wî jî metirsîdar e. Parêzer Abdulkadir Kuday xwest ku cenazeyê muwekîlê wî di çarçova efûya Serokkomarê de were kêmkirin an jî înfaza wî bi temamî were betalkirin. Parêzer got, Muwekîlê min nikare li gorî mercên girtîgehê jiyana xwe bidomîne û wiha got, Li gorî raporê tenduristiyê mejiyê muwekîlê min Kuday her ku diçe pûç dibe. Li gorî raporên nexweşxaneya Tekîrdagê Abdulkadir Kuday nikare li girtîgehê bimîne û nikare pêdiviyên xwe yên rojane jî bîne cih. Nedîme Yaklav berdana wê pênc caran hate taloqkirin gava Kurd tu Kurd bî û polîtîk bî tu nebaş î. Nedîme Yaklav Yaklav belê 33 sal in di girtîgeha di lîsteya girtiyên nexweşên ÎHAD'ê de ye û li girtîgeha Sîncanê tê girtin. Pêwîst bû yekê Nîsana 2023 hatiba berdan. Li Komîteya Îdare û Çavdêriya Girtîgehê du caran ji bo sê meh, du caran jî ji bo şeş meh û di 22 Tebaxê de jî neh meh berdana wê talo kir. Sedema dirêjkirina serbestberdana wê jî weke rewşa nebaş hatiye nîşandan. Nedîme Yaklav got, Li gorî qanûnê divê piştî sê salan girtî bêne berdan lê lijneya çavdêrî li dijî qanûnê înfazê tev digere. Keyfî nêz dibe, hemû serlêdanên min jî red kirin. Dema tu kurd bî û polîtîk bî berdana te taloq dikin. Ango qanûneke keyfî heye û vê qanûna keyfî jî li dijî kurdan bikar tînin ji bilî têkoşînê Tu rêyê din nîne. Belê xebatên lêgerînê yên ji bo Narîn Gurkan dewam dike, 12 deqeyên winda têne lêkolînkirin. Ji 21 Tebaxê ve heta na tu agahî ji zaroka heşt salî Narîn Guran nayê girtin. Herî dawî jî saet di 18 û 47 de bi hevala xwe re hatiye dîtin û mamê wî jî saet di 18 û 59 de ji gund derketiye. Niha jî li ser wan 12 deqeyên winda lêkolîn têne kirin. Zaroka heşt salên Narîn Guran di 21 Tebaxê de li li gundê Culê yê navçe Amed Rêzan winda bû û 16 roj in tu agahî jî nayê girtin. Di çarçoveya lêpirsînê de mamê wê Salîm Guran di duê Îlonê de hate girtin. Xebatên lêgerînê jî li Guristana gund û herêmê dewam dikin. Hate diyarkirin ku ji bo xebatên lêgerîna Narînê Ji Enqerê komeke profesyonel a girêdayî cendirmeyan ATS jî birine gundê Çûliyê. Di dîmenê kamerê de jî tê gotin, Mamê wê saet 18 û 59 de ji herêma mala Narînê lê lê ye derdikeve û li ber dibistanê re derbas dibe. Malbat û xizmên wê jî di îfadeyên xwe de dibêjin ku saet navbera 15 û 15 û 19 û sîhî de Narîn nedîtine. Di dîmenên ku cendirme li ser lêkolînê dikin de hate tespîtkirin ku Narîn saet 18 û 47 de bi hevala xwe neh salî re hev dibîne. Belê ji bo Festîvala Çanda Kurd a Navnetewî bang hate kirin, di têgotin em li dijî tecrîd û şer li hev bicivin. Festîvala Çand û Hunerê a Kurd a Navnetewî ya Sûduduan dê 21 Îlûnê li Almanya bajarê Frankfurtê pêk were. Hevserokê KCDK Zubeyde Zumrut û Engîn Sever û hevserokên KON-MED'ê Rûken Akça û Kerem Gök bang kirin. Em di vê nûçeya xwe de banga hevseroka KCDK'e Zubeyde Zumrut û hevserokê KON-MED'ê Kerem Gök bi we re parve bikin. Gelê me yê hêja, gelê me yê bi rûmet, îsal jî em pêşwazîkirina Festîvala Çanda Netew, Çanda Gelê Kurd dikin. Me bi amadekariyên xwe bi tevayî bi warê teknîkê de bi dawî kiriye. Em li benda gelê xwe nin kî bi hezara biherikin werin qada festîvalê. Em bersiva ew hêrişên li hemberên çanda gelên Kurd, li hemberên vîna gelên Kurd tê kirinê, bersiva herê mezin di kada festîvalê de bi sedhezara dîlana azadiya xwe bigire, dîlana azadiyê bigire, dîlana şoreşê bigire, dîlana li hemberê qirkirina çenda gelên kî bi kar tînin, hêrişên bên tên kirinê, asil bersiva herî mezin li kada festîvalê de werin bi kinc û bergê xwe, bi cilên xwe, kincên xwe netew werin em bi hev re dîlana azadiyê bigirin. Hevalnê hêja dostnê bi rûmet. Wek tê zanîn her sal di meha Îlonê de Festîvala Çand û Hunera Navnetewî ya Kurdistanê tê lidarxistin. Wê îsal sûduyemîn Festîvala Çand û Hunera Kurd li bajarê Frankfurtê li qada Rebstokê were lidarxistin. Em jî li ser navê KON-MED'ê bang dikin ku hemû gelê me li hemberî qirkirina çandê biherikin werine Frankfurtê li qada Rebstokê bersiva di bersiva herî girseyê li wê derê bidine qirkirina çandê. Belê em ê berê xwe bidin Bakur û Rojhilatê Sûrî hunerekî nû bi we re parve bikin. Hunergeha Welat klîbekî nû bi navê Stranên Jiyanê weşand, amade kir. Klîb ji 75 hunermend, fenî û berhemdarê ku bi giştî 125 kesên ji pêkhateyên Ereb, Kurd, Suryan û Ermenî pêk tê, çandên gelên li Sûriyê divê em bêjin ku stranê de hatine cem hev, gihane hev. Em bi vê stranê jî hatin dawiya bultena xwe bi xatirê we dem baş.